Vê ji we re bêjim, hinek aliyên ku hez dikin Amerîka dev ji Kurdan, Kurdên Rojavayê Kurdistanê berde, reklama wê yekê dikin ku Amerîka ji Rojava derdikeve, ji Rojavayê Kurdistanê, Kurd bi tenê dimînin. Lê ez vê ji we re bêjim, tiştekî bi vî rengî tune ye. Heta niha nêzîkî 1500 serbazên Amerîkî li Sûrî û li Rojavayê Kurdistanê hene. Bargehên herî mezin yên serbazên Amerîkî li ku derê ne? Li Rojavayê Kurdistanê ne. Nûnerê MSD'ê Meclisa Sûriya Demokratîk Elî Rehmûn li Şamê dibêje, yanî behsa civîneke çaverêkirî di navbera nûnerê Serokê Amerîka ji bo Sûriyê Tom Barak û Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk General Mezlûm Ebdî de dike. Dibêje, piştî wê civînê danûstandinên bi hikûmeta Sûriyê re wê lez zûbûn tê de çêbibe. Yanî êdî wê danûstandin werin lezkirin. Rehmûn ji Rûdawê re got, Hikûmeta Sûrî bû sedem ku bicîkirina rêkeftina di navbera Ebdî û Şer'a de dereng bikeve. Lê piştî civîna Barak û Mezlûm Ebdî ew ê derbasî qonaxeke nû bibin, qonaxa cîbicîkirina rêkeftina di navbera her du aliyan de. Roja dehê Adara 2025 îsal rêkeftineke ji heşt xalan di navbera Mezlûm Ebdî, Fermandarê Giştî yê HSD'ê û Serokê Sûrî Ehmed Şera de hatibû îmzekirin. اولا باخر لقاء كان هناك توافق. Di civîna dawî de rêkeftin hat kirin ji bo pêkanîna komîteyekê li ser hemû astan. Lê bi nêrîna min ev xewbûna ku heye encama wê milmilaneya di nav desthilata niha de wiha kiriye cîbicîkirina rêkeftinê paş bikeve. Lê em li benda civîneke di navbera Thomas Barak nûnerê Amerîka û General Mezlûm Ebdî de ne. Ez di wê baweriyê de me piştî wê civînê danûstandin zûtir dibin û diçin nav cîbicîkirina rêkeftinê. Barak مع.